Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udwane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz, bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Xweda hez ke îro em ê dest bi tefsîra sûrekî nû bikin. Sûrê me sûrê Hûmeze ye. Di rêza Quranê de sûrê 104 a ye, bes di di rêza nuzûlê de sûrê 32 a ye. Ev sûrê han di destpêka wehyê de yanî wan her du salê ewil de nazil bûye. Tevî malûm e her sûrekî Quranê exleb behsa meselekî, bûyerekî dike. Mijara wê tiştek e. Ferz kim dema em bêjine sûrê Beqere exleb behsa Hezretî Mûsa ala nebîna we aleyhîsselam û qewmê wî dike. Dîsa dema em bêjine sûrê Fîl behsa Eshabul Fîl yanî û em bêjin teyrê ebabîl dike. Vî şiklî kîjan sûrekî em bibêjin yanî di wî sûrê ha de tiştekî girîng muhîm heye ku ew bûye nav li vî sûrê hanekî. Ev sûrê Hûmeze jî ew jî behsa evan însanê qure ê mustekbîr ku bi serdemî malê xwe, serdemî serweta xwe, serdemî dolemendiya xwe quretiyê dikin. Helbet ê qencê wa jî hene. Lê belê weke zemanê berê hinek axa hebûn ji ber ku malê wa hebûn. Tê malûm e gund jî ê wa bû, erdê gund jî ê wa bû, gundî jî ê wa bû. Me digote mirêba berê, berê. Digot mirêba. Yanî xulamê axa. Yanî axa xwediyê wî wê heremê tevî bû. Îca malûm e ku axa çû cîkî ji ber ku malê wî zehf bû, pir bû. Yanî ew mal qewet dayê de xwe qure didît. Xwe ji însana mestir digirt. Însanan jî ji xwe biçûk digirt. Ev sûrê hanekê jî behsa wê dike. Ji xwe em ê bêjin Ellezî cema'a malen we eddede yehsebu enne malehu exlede. Yani sedemê çi ji vê quretiyê dike? Ji ber ku malê wî nake heye. Yanî yani ev jî yanî mana ku malê dinyayê û însan ku bibe em bêjin ewkê dinyayê yanî ev nakê însana xira dike. Ev însana xira dike. Her wekî Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam ku gotiye, Hubbu dunya re'su kulli xatiyet. Gotiye, hijêkirina dinyayê serê temamê xetaya, em bêjin kêmasiya, nuqsaniya ev nake. Îdî ev sûrê hanekê di destpêka wehyê de, di wî zemanê ewil de, Behsa wan însanê qure ku xwe wisa em bêjin yanî xwe mezin di dêran behsa wan dike. Malûm e ev însanê hanekê di domahiya tarîxê de ev însanê han çêbûne û ew çêbibin jî. Evan însanê ku em bêjin malê xwe û bi serweta xwe xwe mezin dihesibênin û ji te re bêjim yanî her wekî te dît Fîrewn digot ene rabbukumul a'la. Digot Rabbê we yê mezin ez im ser diwê malê xwe meqamê xwe. Ha îdî yanî ev sûrê hanekê destpêka wehyê de ewan însanê ku ev nekê ji wa re bûbû ji te re bêjim ehlaq xwe wisa mezin dîtin xwe wisa qure dihesibandin ha ev ev ji te re bêjim sûrêyan behsa wan dike. Îdî hûn ê bêjin yanî yan însan bi malê xwe xwe qure bike ma wê çi bibe? Nexêr, ev însanê hanekê xwe mezin didêra û bi vî şekilî jî em bêjin dev davête namûsa însana, heysiyeta însana, em bêjin îftira li însana dikir. Ji te re bêjim ha vî şekilî wesfê însanetê ev însanê ha derdiketin. Îdî Îslam ji te re bêjim. Evan însane ku bi vî şekilî yanî malê wan hene, xwe qure dikin, henekê xwe bi însana dikin, di pey wan de xeber didin, wan biçûk dihesibênin, xwe mezin dihesibênin. Îslam ev nakê qedexe kir ku berê ti însanek serdemî malê xwe, serweta xwe, meqamê xwe berê henekê xwe însana neke, wan biçûk nehesibîne. Ev însanê anekê lazim e em bêjin bi şekil neke. Yanî di vir de malûm e di vî sûreyan de Rebbi Alem dibêje dema ku mal yanî mal her tişt dibe malê dinyayê, pertalê dinyayê. Yanî ji te re bêjim ewa nîmetê ku Rebbê Alemê daye însana çi bin ew tev tê de tê gotin mal. Yanî ya malûm e ev jî neyê şaş neyê fêmê. Yani Rebbê Alemê di Qur'ana pîroz de di ti ciyî de em bêjin mare dinyayê em bêjin pîs nekiriye. Yani ê ku hatiye pîskirin, şermezarkirin ne malê dinyayê. Baş e çi ye? Ewan însanê ku hicêkirina hubba mal xistine dilê xwe de. Yanî ew ew ji we re bûye wisa hirsek, ji we re bûye azweriyek, îhtîrasek. Ha ev însanê hanekê bi vî şeklî ew malê wan wan êsîr dikir. Yanî çawa em bêjin însanek bibe xulamê yekî, her qas kê min behsa xulama kir, ev jî dibine xulamê malê dinyayê, dibine êsîrê malê dinyayê. Her wekî çawa siwarek li heywanekî siwar be û ji te re bêjim berê wî bide ku derê, ji ev malê dinyayê jî li van însanan siwar dibe. Yanî ew însanê han ne mezinê mal e, mal mezinê wî ye. Ha, ê ku Rebbê Alemê şermezar kiriye di Qur'ana pîroz de ev e. Yanî eger ku însan bibe xwediyê malê dinyayê. Tê çawa bû em me gote buraq, ew buraqa ku Pêxember aleyhîsselatu wesselam lê siwar bû, tê dînokê bilindî asîmana kir. Eger ew malê dinyayê jî ji me re bibe buraq, Ew mal ew ê me jî bilind bike. Heta asîmana dereca me, meqamê me ji te re bêjim ew ê li cem Rebbê Alemê ew ê bilind bike. Îca Rebbê Alemê di Qur'ana pîroz de mal daniye kur, jê re çi sînorek çêkiriye em bêjin, jê re çi ciyek çêkiriye, lazim e em mal deyn newê dirî. Yanî wî cî. Eger te mal ew heqê ku jê re layîq e te ew heq nedayê de, te jê meztir te heqek dayê de. Ew ê hingê çawa weke însanekî em bêjin textorekî, tabîbekî ku nexweşek hebe, eger ew dermanê wî di wê miqyasa mîzêna wî de bide nexweş pirsgirêk tune. Lê belê zêdetir Ew ma ew ew digel ku digel ku derman e jî ew derman însana dikuje. Gelek cara hûn şahid bûne ku hinek însana xwe bi derman kuştine. Yanî ha eger eger derman baş dike em bêjin yanî ji bo çi ev însan hatine hatin hatin mirin ha çima mirin ji ber ku yanî eger bi qederê ku nexweşiya wî Wê wê der wî dermanê bikar bîne, îstîmal bike pirsgirêk tune. Lê belê jê zehftir, zêdetir ji te re bêjim îstîmal kir ji ber vênakê ev însanê hanekê mir. Îdî yanî malê dinyayê bi vî şiklî ye. Yanî yanî Rebbê alemê ev malê han ji bo Armancekî daye min ne ji bo xatirê ku tirabê qisûrê însana bide çavê rûyê wan, wan biçûk bike, wan şermezar bike, ji te re bêjin pey qesqisûr û kêmasiyê wa bê. Yanî ev nekê ne îşê însana ye. Însanek xeta kir, guna kir, gunehî wî nekê ye. Ê ku wa bikişîne hîsabê Rebbê alemê ye. Ev ne wezîfa te ye haşa. Rebbê alemê Malikî yewmiddîn, Xwediyê roja hîsabê Rebbê alemê ye. Ev milyaketê wî dinivîsên, ne hewce tu rabê tu binivîsênê, ji te re bêjim du saet xwe ew bikî, ne hewce te ye. Îc ev sûrê hanekê gelî temaşevan nihêja behsa van meselê han dike, înşellah vêga em ê dest. Tefsîra sûrê xwe min bikin. Estaizu billah. Weylun likulli humezetin lumeze. Û wax li halê çiqas kesê tanevêj û eybderêx be. Malûm e weyl ji wî kesê humeze û lumeze ye. Weyl ji wan kesa re be. Cehennem ji wan kesa re be. Tê Rabbî Alemê di ayeteke dî de jî gotiye hemmaz û lemmaz. Ev nakê eynî ne yanî. Îca malûm e ev hemmaz û lemmaz ereba exleb gotina manê wayî weke hev in. Yani hinek exlebê ereba heta bi eynî maneyê îstîmal kirine bi kar anîne. Lê belê ev humeze û lumeze alemê îslamê gotina manê van cihê ye. Eger manek tenê bûna Rabbê alemê wiha nedigot. Baş e çi ye? Gotiye humeze însanek însanek em bêjin derheqê yekî de em bêjin yanî em bêjin eybê wê derê bixe û ji te re bêjin derheqê wî de xeber bide. Humeze ev nekê kirina vê bi ziman lumeze bi hereket û tevgerê xwe. Carna hinek însan wisa tê bi çavê xwe ewkê xwe falan bikam av neke ya. Tê wisa em em wisa însana ew dikin. Ji re bêjim. Wan şermezar dikin, wan piçûk dikin. Bêjin humeze û lumeze gotine ev e. Dîsa gotina humeze mana ku însan Ne li ber çavê bi rûyê însana de qusûrê wî bêje, di pey wî de xeber bide. Lumeze jî got li ber çavê xwe ber. Gotine mana vanekê ev e. Yanî çi li huzûra însana, çi li pey însana rabin te qusûrê însana bêjî, tu wan piçûk bikî, dev bavê şerefa wan, dev bavê ji haşa namûsa wan ekê, wan xîbeta wan bikî û ji te re bêjim wan wan piçûk bikî. Ji û ji bo ji bo xatirê wê tu xebera bibî bînî. Ev nakê ji vê re digotin ev humeze û lumeze. Îca Rebbê Alemê evan însanê go ji te re bêjim yanî malê humeze û lumeze dikin, însana biçûk dikin û sedemê malê xwe vê nakê dikin, ha dibêje Rebbê Alemê dibêje cehennem ji wan însana re be. Û dîsa ji me re jî dibêje hûn hûn bin, hûn wiha nekin. Ev însanê han serdemî malê xwe xwe wisa qure dikin. Belkî malê we tune be, lê belê îmana we heye, şeref û heysiyeta we heye, namûsa we heye. Yanî her tişt ne pere ne. Ka bêjin di nava civakê de henek însan hene ew qas bi qedr û bi qîmet in. Înan bikin evan însanê dolemend perê xwe tevî bidin nikarin wî qedrê wî însanî bikin. Yani kar bikin. Di carna mesela Xwedê wa razî be û emrekî dirêj bide wan kêmasiya wan nîşanî me de me nede. Alimê me, seydayê me, zanayê me ji te re bêjin dema çine cîkî Tu di meyzî ne ku sa qedr û qîmet e ku ew kek. Ji te re bêjin tê welatê me jî dema ku seydakî me, alimekî me xeberekî bêje weke qanûnê her kes em bêjin tetbîq dike. He? Ev nakê bi ev şerefa nakê bi mal nayê kirîn. Yanî hûn nebêjin wela ma mal her çi haşa. Mal ne her tişt e. Ji te re bêjim yanî em însana em bi malê wanekê em napîvin. Ev nekê ne ehlaq û rêza îslamê ye. Ji te re bêjim yanî însanek rabe em bêjin maldar be bi qîmet be, însanekî rabe em bêjin qels be, feqîr be, miskîn be tu yê bêqedr bixî, ev nekê ne em bêjin ehlaqê îslamê ye. Îdî ewan însanê ku bi vî şeklî dikin qistasê wan a kê ne, em bêjin mîzêna wan, mastera wan a kê malê dinyayê ye, malê dinyayê ye. Îca însanê misliman ji te re bêjim lazim e newsa newsa be. Însanê ku bi malê xwe, bi serweta xwe xwe qure bike û rabe însana biçûk bike, wan pîs bike û dev bavêje wan a kê, Ev însan, ev însan însanekî xerab e. Rebbê Alemî evî însanê han bi vî şeklî me dide naskirin ku çiqas em bêjin yanî însanekî xerab e. Îdî malûm e, malûm e evan însanê bi vî şeklî. Yanî dixwazin ku yanî Mislimana jî ji rê derxin. Îro bi xwe jî tu meyzênî evan însanê ku bi vî şeklî ne yanî dixwazin ku Mislimana ji rê derxin, şewka xwe davêjin ku van însana ji rê derxin. Malûm e însan bi malê dinyayê zû diqire. Zû ji rê derdikeve. Yani her wekî destpêka sohbeta xwe de got me got. Ji xwe re bê alemê sebebê ku ev însanê hay wisa qurre ne, ji rê derketine. Di vê ayeta han de jî Rabbê alemê ji bo çi ev însanê han wiha bûne sebeba wê ji me re dibêje. Estaizu billah Ellezî cema'a malen we eddede Ew ê ku serwetê kom dike û dijmêre. Yani malûm e di vir de ev însanê han ji te re bêjim mal dicivîne û dijmêre. Yani sebebê îstîkbara van însana ev e. Digel ku ev însanê han malê wî pir e. Ev nayê wê manê ku îmana wî jî pir e. Nayê ku teqwa wî jî pir e, îxlasa wî jî pir e. Na. Yanî mal cihê ye, îman û teqwa û îxlas cihê ye. Tirî ew xeberdaneke di nava alemê de heye. Divê însan nizane îman û pere bi çî re. Yanî perê te heye lê belê ev nayê wê manê ku em bêjin em bêjin yanî te ew dikî. Mana maneke dî jî ev e. Yanî evan însanê han mal civandine, jimartine lê belê di oxira dînê Xwedê de serf nekirine. Yan jî ev însanê han, ev însanê han ji bo ku bi şev û bi ro ema mal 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 civandiye, jimartiye, jimartiye ji xwe qe evdîtiya wî Ji te re bêjim ku ez evdê Xwedê me, Rebbê Alem em mal ji bo çi daye min? Yanî wî ji Rebbê Alemê, ji zikrê wî, ji taetê wî dûr kiriye. Yan jî ev însanê han yanî bi roj mal daye hev, bi şev jî jimart yanî bi rojê wî, şev û rojê wî tev oxira mal de çi saf kiriye. Yanî bi şev bi roj oxira mal de. Yan jî ev însanê han ji bo pêşeroja xwe yanî bixe em bêjin garantiyê bo pêşeroja xwe ev însanê han mal daye hevdû di oxira Rebbê alemê de em bêjin ev însanekê înfaq nekiriye, sedeqe nedaye, zekata xwe nedaye. Û ev însanê hanekê ev însanê hanekê malê xwe bi vî şeklî muhafeze kiriye û lêbelê emrê Xwedê zayî kiriye. Îdî bi vî şiklî Rebbê Alemê behsa van însanan dike, evan însanê ku yanî malê yanî xwe dicivînin û wisa xwe qure dikin. Îç ev însanê han, Seyyid Bîllah, yehsebu enne malehu exlede. Ji wî weye ku serweta wî dê wî her û her bihêle. Ew ê dinyayê bimîne. Ev însanê han dibê ev malê min ew ê min ebedî bixe. Zanna wî nekê ev e. Yan îca ev malê min yan em bêjin min dixe min dixe em bêjin ew ku ez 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 ne bime nemir. Yani ti carê ez nemirim. Bi vî şeklî xwe wisa ew dike yanî xwe ji xwe bi vî şeklî ew dike ev seltanata min xilas nabe ev malê min xilas nabe. Hema her daîm Ez ê ez ê di vî halê xweş de bim. Exlede, mana li vir bêje xult. Ev exlede, xult, xulûd bi mana ku her û her, daîmî, ebedî. Ez ê ji te re ew ê ebedî yanî ez ti carî ji te re bêjim ez namirim. Eger ez bimirim jî li wê dinyaya dî dîsa jî ji min re xweşî heye. Rebê alemê ev ev xult û ji te re bêjim xulûd, exlede ev tev mana ebedîbûn e ku bêdawî mayîn e. Hevok Rebê alemê di gelek ayetê ji te re bêjim Quranê de jî ku behsa vê kelîma han kiriye ev kelîme bi kar aniye Seîd Bîla weke Thumma qîle lillezîne zelemû zûqû ezabel xuld. Rebê alemê dibê ro di wê wê roja qiyametê ji wan însanên zalim re ew ê were gotin vî ezabê hayî em bêjin bêdawî vî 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 ezabê hayî bêdawî her û her tam bikin. Ayeteke din jî gotiye Seîd Bila Qul ezalike xeyrun em cennetul xuld gotiye bêje gelo ev bi xêr e Yan jî ew ew cenneta ku Rebbê Alem ebedî ji wa re we'd kiriye ew cennet bi xêr e. Ji van ayetê han jî ku em fêm dikin. Yanî Rabbê Alemê ev xuld exlede, ez ji re bêjim xalid, em nake tev mana ebedîbûn e ku daîmî ew ê tê de be. Îdî yanî Qur'ana Kerîm jî her wekî di gelek ayete de gotiye Rabbê Alemê ev dinya hanekê ne dinyake ebedî ye, ev dinya ha dinyake fanî ye. Ji te re bêjim Ew ê bi mirinê, ew ê ev ruhê însan ji bedena mirova derkeve, ew ê qebra heyata qebrê dest pê bike. Ji te re bêjim, bijixile qiyamet û heşr û mîzên di pey de Rebbê alemê ew ê ew bike. Îca ew însan dibêje, malê min ew ê min ebedî bihêle. Yanî ez her wekî bêje ez namirim. Bi rojekî Qarûn dibê wisa Em bêjin ji xwe re li mala xwe perê xwe dijmêre wisa. Ji xwe dijmêre jî kêfa wî tê. Wisa dikene û dijmêre dijmêre dijmêre. Dibê xulamê wî jî wisa em bêjin dibê ew ka derî de lê dirêne. Wisa kê kêfa wî ew wisa dikene. Ev qarûn wî nabîne. Pê re pê re çend lê dixe. Dibê tu bî te çav berdayê malê min. Û lê dixe. Lê nahsîne jî. Ya dibê ka li me behsê ne falan. Lê dixe lê dixe. Ya min got belkî rojekî tu bimirî hê ew cumla xwe neqedandiye. Dibê çawa jê bimirim? Ez çawa birim bimirim? Ji te re bêjim yanî ji me qey ji min re mirin heye û ev malê min heye ma ez ê bimirim qey falan. Mirinê mêrik layiqî xwe nabîne. Ez çawa ez ê bimirim? Bi vî şekilî dirabe lê dixilo. Yani zanna van însana de ev însan ji ware mirin tune ye. Êgo dewlemend bin namirin. Ji te re bêjim tedî her wekî sûre qiyametê ji got me got dema got got kella îza belexetî teraqiye we qîle men raq bê dema got ruh ji bedena bedena mirova tek dike ew însan dibêjin gelo ka tune tabîb textorek tabîbek tune ye gelo yanî mêrik yanî li hêviya çiçek wisa nedike got bimire. Ku bêjim ma vêga wextê mirina min gerek ez nemirim. Tiştek wisa tune ye. Ev însan jî zanna wa de ku namirin. Tevî malûm e mêrika dimirin ji xwe re an qebîra çê dikin, pîramîta wan ehrama çê dikin. Yanî weke bêje em em namirin. Yanî weke vênakê bi însana dixwazin bidine em bêjin zanîn. Ce malûm e yanî tarîxê de tarîxê de Temamê rejîm û sîstema de însanê zalim ji te re bêjim serdemî serdemî ya malê xwe ya malê xwe ji te re bêjim rabûn em bêjin zulm kirine ku îro em ji ber bêjine kapîtalîzm yan jî bi serdemî aqrebayê xwe eşîra xwe miletê xwe zilm kirine li milet nedî ku îro em ji ber bêjine faşîzm. Yan jî bi ser quweta xwe, dibêjim hêza xwe, em ê bên despotîzm yan jî ev qiraliyet ew jî tê wê manê, bi vî şekilî zulm û tehdeyê li însana kirine. Ji Rebbê Alemê evan însanê ku bi malê xwe, bi serweta xwe, bi meqamê xwe bi vî şekilî em bêjin însana tehdeyê li wan dikin û ji te re bêjim ew dikin, Rebbê Alem bêje bêje wey li wan kesa be. Xwelî li serê wan be, cehennem ji wan re be. Rebbi Alem vî şeklî evan însanê hanekê şermezar dike di van ayetê han de. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz, em dîsa hatine dawiya bernameya xwe. Heta bernameyeke din bi hev re bin. Bimîn di xweşî de emanetê Xweda bin. Em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.